Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhuma razîbûna Xwedê li wa bê, dibe însanekî ku bixwaze mesûd bibe hem li dinyayê hem li axretê. Yani yekî ku bixwaze li dinyayê jî û li axretê jî mesûd bê, dibe bere pênc tişta bike. Ya pêşî dibe daîma bere la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kelîma tewhîdê dibe her zaman bere li ser zimanê wî bê. Her zaman bere îmana xwe bi Xwedê re nû bike. Çunkî wextê ku yek dibe la ilahe illallah, yek dibe ya Rabbî ji te pêştir ti îlah tune na. Ti ortaxê te nînin, ti şerîkê te nînin. Ya Rabbî ez bi te tenê qebûl dikim, ez îmanê bi te tênim. Û Muhammedun Resulullah û Muhammed jî Resulê te ye, qasidê te ye, elçiyê te ye, ê ku xebera te ji me re aniye ew e ez îmanê bi wî tênim. Ji vê re tê gotin kelîma tewhîdê. Wextê li serê vê kelîmê eşhedû hebê wî çaxî dibe kelîma şehadetê. Mesela wextê yek dibe yek dibêjê yek dibe eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah ev kelîma şehadetê ya. Wextê yek go yek dibêje dibe la ilahe illallah Muhammedun Resulullah ev jî kelîma tewhîdê ya. Ev Abdullah radiyallahu anhu dibe bere daîma wextekî piştî wextekî daîma bere ev kelîma la ilahe illallah Muhammedun Resulullah bere ser zimanê we bê. Wextê ku hûn vê kelîmê tekrar bikin wî çaxê hem li dinyayê hem li axretê hûn ê mesûd bin. Ya di dua dibe wextê ku belakek, musîbetek, siqintîkek hate serê we bi inne lillah ve inne ileyhi raciun. Bi ya Rabbî em malê te ne û vegera me jî bal te ve ya. Daîma xwe bispêrine Xwedê. Wextê musîbet bela çêbûn gereke ji bedêla qarewarê de ji hewara ya ez îdare nakim ji bedêla gotê va xebera bêjê bê inne lillah ve inne ileyhi raciun. Bê ya Rabbî em malê te ne û vegera me bal te ve ya. Ev musîbet te da ya. La hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Ya Rabbî ti hêl û quwetê min tinin. Êgo mezinî, êgo ezîmî tu yî ya Rabbî. Bi vî şiklî dibe êgo li ser zimanê xwe daîma wextê musîbet hate serê wî vêna tekrar bike, dibe ew însan jî hem li dinyayê û hem li axretê wê mesûd bê. Û dibe wextê ku Xwedê Teala nîmetek, xweşîkek da însan wextê ku bê elhemdulillah. Şikir ji Xwedê re. Daîma di qarşê nîmetê de wextê ku ser zimanê wî hemd hebê, dibe ew însan jî hem li dinyayê hem li axretê wê mesûd bê. Û wextê ku bi dest tiştekî kir, ku daîma gereke bêje Bismillahirrahmanirrahîm. Dêriyê ereba xwe vekir bi Bismillahirrahmanirrahîm. Dêriyê mala xwe vekir bi Bismillahirrahmanirrahîm. Li ser xwarinê rûnişt bi Bismillahirrahmanirrahîm. Dibe însanê ku ev xeber ser zimanê wî bin wextê bi dest îşekê kir, wê Xwedê Teala wî li dinyayê jî û li axretê jî wê wî mesûd kê. Û dibe wextê ku însan gunehek jî kir, xetakek jî kir, ku bê estağfirullah el-azîm ve etûbü ileyh. Bê ya Rabbî ez îstîxfarê li bal te ve dikim û ez ji wî gunehî tobe dikim. Ya Rabbî min tobe ya, heçî gunehê gomkirina xwezî min nekirana. Wextê însanek va her pênc tişta bike, dibe hem li dinyayê û hem li axretê wê mesûd bê. Me goya pêşî çi ye? Wextê însan daîma kelîma tewhîdê li ser zimanê xwe bibê û bênê bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Ya diduwa wextê Xwedê Teala belak dayê bi inne lillah ve inne ileyhi raciun la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azim. Ya sisiya wextê got dest xwarinekê ya îşekî ya îşekî kir bi Bismillahirrahmanirrahim. Ya çara Wextê Xwedê Teala nîmetek lê kir, tiştek dayê de, nîmetek dayê de bi elhemdulillah şukrê Xwedê bike û ya pênca jî wextê xetakek gunehek kir bi estagfirullahel azîm we etûbû îleyh ya Rabbî ez îstîxfarê bal te ve dikim, ez tobe dikim. Wextê ku însanek pênc va her pênc tişta bike, Abdullah radiyallahu anhu sehabiyê pêxemberê me ya, dibe ew însan wê li dinyayê jî wê li axretê jî mesûd bê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe de jî halo gotiye, gotiye sehabiya ez derdê we, û ez ez dermanê we ji we re bêjim. Gotiye bêje ya Resûlallah. Gotiye derdê we gunehê we ne. Yanî sibey li axretê tiştê ku ji we re bibê derd, bibê kul, bibê siqintî gunehê we ne. Ê pekî derdê vî dermanî çi ye? Derdê va guneha çi ye? Tobe ya. Wextê însan xetakê bike yalnişekê bike di qarşê Xwedê de gereke çi bike tobe bike bê ya Rabbî min tobe ya heçî gunehê gomkirina xwezî min nekirana ez êdî nakim. Wextê însanek ku ji xetayê xwe vegeriya wî însanî dermanê xwe dît. Çawa nexweşî îlac wextê te xwar tu rehet dibê, însan jî wextê ku xeta dike, nebaşiya dike, wextê ku jê vegeriya ku ya Rabbî min tobe ya, Xwedê Teala dibê ebdê min elba te me. Lê Pêxemberê me aleyhisselam dibê derdê musulmana gunehê wan e. Dermanê musulmana çi ye? Tobe ya. Gerek însanê musulman daîma tobe bike. Û dibe însan gereke daîma bê la îlahe îllallah û gereke daîma tobe bike, poşman bibe, ji xetayê xwe vegere. Dibe şeytan halo gotiye, gotiye min mala însana bi guneha xera kir. Yanî min bi guneha mala însana xera kir. Lê belê wa jî mala min bi du tişta xera kiriye. Ez çiqa guneha bi wa dikim, ez wextê ez mala wa xera dikim, ew jî du tişta dikin, mala min xera dikin. Dibe ya pêşî kelîma tewhîdê ya. Wextê însanek bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah dibe ew ew kelîme mala şeytan xera dike. Wextê însan xeta dike, nebaşiya dike, dikeve tuzaxa şeytan, ema wextê ku dibe ya Rabbî min tobeya heçî gunhê gomkirina xwezî min nekirana, dibe wî çaxî ew jî çi dike mala şeytan xera dike. Îje şeytan dibêje, dibe wextê yekî misilman kelîma tewhîdê dibêje veya ji xetayê xwe divegere tobe dike, mala min xera dike. Ji gelê misilmana gereke em çi bikin, em daîma ji xetayê xwe vegerin, em poşman bibin, daîma zimanê me bi zikrê Xwedê şil bê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.